xêzana aware piştî ku dîtî Şingal hatî kontrolkirin, berheviyên xwe kirin da ku vegerin malên xwe, ji ber ku jiyaneka nû dest pê bikin. Lê ji ber malên wan di şerê kontrolkirina Şingal de hatîne xirabkirin, ew dilgiran in ku neşên zû vegerin. Me hîçke gotine Şingal rizgar bûye, me tiştê xwe hazir kirine, me got çi gava gotin mê çin, bes em çon malên me xera kirîn em nikarin çin. Em newîrin çin wan xane, me vî xanê me ji me re çêkin, misaada me bikin ev hikûmeta me. Hesen ew awareyê xelkê Şingal e ku çûy li malê xwe binêrît ka di çi awa de ye ji bo ku vegerin, lê ew neşêt bi vî rengî zarûyên xwe bibetin. Ha ava mala min fecir kirîne, min teswîr jî girtiya, bila hûn zanibin heke derek nîne ez çim bikevimê tê. Ez ê çilo çim van zaroka neh zaro min veyne. Hema çi mical hebê zê vegerin. Bes ez karibim tiştek hebê li wê derê ez bikevimê tê, herekê divê li cî wetenê xwe vegerê, li mala xwe vegerê, li milkê xwe vegerê. Tiştê me heyû neyî li wir e. Niha se car li vê derê cê me xweş kirin jî herê me divên vegerîne. Awareyên niha di kempan de mîna vê xêzanê zor dilxweş bûn Şingal hatiye kontrolkirin da ku vegerin. Ji ber ku ew dibêjin jiyan tenê bi wan li Şingal ya xweş e û ew xwe ziyar in hikûmet zû bi avedankirina wê re bibît da ku ew jî zû vegerin. Tiştê xwe kar kiribûn heka kurê min ço mal, dîmara me wî xwe cirandîn tiştekî me li ser irda Xwedê nema. Zû malê me çê bigirane û zû vegeriyane û me giranê xwe kar kiribûn heka mala me nefecirandî hûn çûbûn. Di nava vê kempê de ev xêzane êkemîn in haziriyên xwe dikin bo vegerandinê li Şingal û hemû kelûpelên xwe lêk dayne û her gava Şingal hat avedankirin ew dê beriya hemû kesekî li wêrê bin, her wek ku ew dibêjin. Piştî Şingal hatiye rizgarkirin, gelek xêzanên din jî mîna vê xêzanê haziriyên xwe ji bo vegerandinê dikin. Lê piştî dîtîn ku xaniyên wan hemû hatîne xirabkirin, niha bi tenê daxwaziya wan avedankirine ji aliyê hikûmetê da ku ew bişên cardin li wêrê bijîn. Nalîn Berwarî Rûdaw, Kempa Xankê.